Temaşevanên hêja, ez ê îro tiştekî ji we re eşkere bikim. Belkî ji bo hinekan xweş be, ji bo hinekan nexweş be. Hûn dibînin ev çend roj in li vî alî li wî alî dibîsim dibêjin ku wê Amerîka bi temamî hêzên xwe ji Sûrî û ji Rojavayê Kurdistanê derxîne. Kêfa hinekan tê. Lê bila zêde kêfa wan neyê. Çima? Ji ber ku yasayek li Kongresa Amerîka heye ku dibêje çê nabe hêzên Amerîkî li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê kêmtirî 400 serbazî bin. Yanî Amerîka çiqas hêzên xwe ji Sûriyê derxîne jî divê bi kêmanî 400 serbazên Amerîkî li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê bimînin. Ne tenê ev, her wiha wê Amerîka 400 leşkerên xwe bi berdewamî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê bi berdewamî bihêle, wê du bingehên serbazî yên mezin li Bendava Tişrînê û li Dêrezorê ava bike. Ev yek. Ya din, nûnerê Encûmena Sûriya Demokratîk MSD li Washington Bessam Îshaq ji Rûdawê re got, wê Amerîka hêzên xwe bi temamî ji Rojavayê Kurdistanê û ji Sûriyê dernexîne. الموضوع ليس جديدا على الإطلاق. Ev mijar bi ti awayî ne nû ye. Amerîka pabend e û yasayek li Kongresa Amerîkayê heye ku dibêje, nabe hêzên Amerîka li Sûriyê werin kêmkirin heta kêmî 400 leşkeran. Wate, kêmkirina qonax bi qonax e û wê li asta 400 leşkeran raweste. أي أنه تخفيض تدريجي ولكن يتوقف عند حد ال 400 جندي. ستكون في الشمال السوري أقرب. Wê li bakurê Sûriyê be. Bingeh wê li bakurê Sûriyê li nêzîkî Bendava Tişrînê be. Her wiha wê bingeheke din li nêzî sînorê Iraqê û Sûriyê be li başûrê rojhilat. Îro berjewendiyên ciyosiyasî yên Amerîkayê li navçeyê hene û ev mijar ne tenê girêdayî Hesedê û rêveberiya nû ya Sûriyê ye. Dibe ku girêdayî alîkariya herêmî be. Lewra Di niha de ti biryareke ji bo nemana bi temamî ya hêzên leşkerî yên Amerîkayê li Sûriyê nîne. إلغاء تام للتواجد العسكري الأمريكي في سوريا. Şandeke Almanî bi seroketiya Margaret Jakob, Seroka Karûbarên Balyozxaneya Almanya li Şamê serdana Qamişlo kir û li gel berpirsên pêwendiyên derve yên Rêveberiya Xweser civiya. Hevserokê Pêwendiyên Derve yê Rêveberiya Xweser her du hevserok Îlham Ehmed û Fener El Kaîd û berpirsên din pêşwaziya şanda Almanî kirin. Di hevdîtinê de rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê piştî têkçûna rejîma Esed hate gotûbêjkirin. Her wiha behsa rêkeftina di navbera Fermandarê Giştî Hesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a de jî hate kirin. Seroka şanda Almanî Margaret Jakob tekez kir ku pêwîst e Li ser pêvajoya siyasî ya berfireh û berdewamiya diyaloga bi hemû pêkhateyên Sûriyê re kar were kirin. Yakob got, ew piştgiriya rêkeftinên di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê de dikin. Li aliyê din şandeke Rêveberiya Xweser li gel parêzgarê Helebê, Waliyê Helebê civiya, dosya koçberên Efrînê û rêveçûna pêkanîna xalên rêkeftina ku li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatine kirin, hatibûne îmzekirin, ew mijar hate gotûbêjkirin. Şanda Rêveberiya Xweser bi seroketiya rawêjkarê Rêveberiyê Bedran Çiya Kurd bû. Bedran Çiya Kurd behsa zehmetiyên li pêşiya vegera koçberên Efrînê kir ku hejmara wan nêzîkî 250,000 kes in, got, Pêwîst e planek bê danîn ku koçber bi awayekî ewle vegerine Efrînê. Parêzgarê Helebê jî Ezzam El Xerîb got, Ew li gorî talîmatên Serokê Sûriyê Ehmed Şera bi awayekî leztir li ser çareserkirina dosya koçberên Efrînê kar dikin. Li ser mayîna hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûrê Robîn Reşvan, rojnamevanê Kurd ji Washington li gel min e. Kak Robîn dema te xweş be û bi xêr hatî. Her demê sax bî. Her demê behsa wê yekê tê kirin û. belav dibe ku Amerîkî namînin, Amerîkî derdikevin û û idî pişta Kurdan li Sûriyê namîne. Stratejiyeke wiha ya Amerîka heye ku bi temamî ji Sûriyê derkeve? Kekê Dilbixwîn li Washingtonê rewşek wiha tune ye. Tu bi xwe jî dizanî tê bîra te, ev di bername te de jî dubare dikim ku di asoyekê nêzîk de vekişîna hêzên Amerîkî ji Sûriye xuya nake û rewşa heyî jî li Washingtonê tiştek wiha tune ye. Aha. Baş e. Wê demê ti aliyekî Amerîkî heye ku piştgiriya wê yekê bike ku Amerîkî ji Sûriyê derkevin? Bawer ke ez rast vê yekê nehatime. Wan aliyan nehatime. Ji ber ku hevgirtinek hevbeş heye ku Sûriye ji bo Amerîka gelek girîng e. Hem ewlekariya netewî ya Amerîkî, hem berjewendiyên Amerîkî, hem hevbendên Amerîkî Sûriye gelek girîng e. Belku gelek kes Sûriye wek dewletekî Rojhilata Navîn dibînin. Lê mirov di çavê Amerîkiya binere Sûriye hîn mezintir e. Wekî çavekê Çiyayekî cemed heye, iceberg, mirov sêrê wê dibîne di binî de jî gelek hîn mezintir tişt hene. Sûriye jî wisa ye. Loma ez bi xwe jî wek rojnamevanekî Washingtonê dijî dimîne bi Amerîkê re dixebite. Ez dibînim Amerîkî zû zû ji Sûriye nakişînin, ji Rojava hêza xwe dernaxin. Ew rêveberiyek nû heye, wezîrekî nû heye, pentagonekî nû heye. Her rêveberî hinek tişta de guhartin dikin, hinek kevra cihê wan dilivînin, wir de ve de dibin lê hem ji jêderên ji Washingtonê hem ji jêderên ji Rojava ji Sûriyê ez dikarim ji temaşevanên Rûdawê re bêjim ku tevgereke mezin girîng li ser erdê tune ye. Hêzên Amerîkî her car em diaxivin 900 hêzên Amerîkî hebû di wê dawiyê de hinek hejmara wan bûbû 2000 2500. Li gor pêdiviyên heyî, li gor daxwazên fermandaran carna ew hejmar zêde dibe, kêm dibe. Lê wekî prensîp, wekî cewher, wekî mirov dikare bêje bi pratîkî hêzên Amerîkî li we derê ne. Ez bi xwe îhtimal nabînim li Washingtonê rewşek wiha tune. Hin hin medyayên herêmî Taybetî medyaya Tirkiyê, medyaya Qeterê pir caran tişta wiha der derdixin. Belê. Carna bi guhertina rojê, carna bi hewla bandorkirina qanûndanerên siyaset biryardarên Amerîkî. Lê dikarim bêjim ku yanî belko nizanim çiqas demê me heye, belko tu pirs bikî em dikarin hin piretir jî vekin. Lê dikarim dikarim tiştên rûtînî çêbibin. Aha, aha. Kak Kak Robîn yanî rojnamevanekî Naskirî li wê derê Amerîkiyan nas dikî, berpirsên Amerîkî nas dikî. Kurd vê yekê meraq dikin bi rastî tu projeyeke Amerîka ji bo Kurdan heye. Mesela niha Kurd daxwaza bikêmanî êdî hatine wê yek yanî ser wê xalê ku daxwaza otonomî bikin yanî daxwaza nenavendiyekê bikin. Kurd daxwaza federaliyekê dikin li Sûriyê. Amerîkî amade ye piştgiriya vê daxwaza Kurdan bike? Amerîkî amade ne. Keke Dilbixwîn, divê Kurd, siyasetvanên Kurd, biryarderên Kurd wî tiştî fehm bikin. Dema tu tiştek ji xwe re naxwazî, Amerîkî tiştek nadin te. Yanî mejîya Amerîkî ya tu çi dixwazî ez çi bidim te. Ji min çi dixwazî tu çi didî min, çi çi dixwazî ji min. Niha ez rewşa Kurdên Rojava çawa dibînim? Firokekê baş heye destê wan de, lê firok ev firok otopîlot de ye. Yanî firoka wan otomatîk e. Kurd vê firokê bi kar nayînin, najon. Divê ev bi xwe firokê bajon. Otopîlot, tu bi xwe zanî otopîlot sîstemeke gelek ewle ye. Firoka ji hemî ji cihekî dibe cihekî din. Lê carna bahoz hene, bager hene, carna rêkeke kurt heye. Tu bi xwe divê destê te de be. Yanî tu biryar bidî. Ez vê di vê xalê de Kurdan gelek lawaz û qels dibînim. Rewşa heyî jî ji vir jî ev e. Yanî Kurd di daxwaza xwe de ne zelal in, ne xurt in. Vê daviyê daxwaza federalîzme pêr jî bawer dikim li Silêmanî Îlham Ehmed gotibû. Ana vê daviyê dubare dike. Federalîzm Bedran Çiya Kurd gotibû ji Reuters re federalîzm divê Wiha zelal biaxivin. Yanî zelal biaxivin, daxwaza wan zelal be. Ji ber ku heta ku Kurd zelal nepeyivin, kesek alîkariya wan nake. Kurd tim dixwazin dilê her kes xweş bikin, lê dilê xwe xwe xweş nakin. Dilê gelê xwe dibe hinek girîngî bidin vê yekê. Amerîkî Amerîkî ji rêvebiriyê heyî nerazî ne. Carna mesajên Amerîkî şaş te xwendin. Li Sûriye, li herêmê li herêmê bi giştî, li Kurdistanê yanî Rojava, Başûr peyamên Amerîkî şaş te xwendin. Vê davî hinek hinek gav avêt hatin avêtin ji aliyê Kurdan ve jî şaşfamkirina Washingtonê. Washington şer a wek Colanê dibîne, rêvebiriye Şamê. Gelek bi mesafeyê nêzîk dibe. Dikare bêje sermayeya Amerîka Kurd in. Nêzîkî Kurdan dibîne, Kurd dibe vê tiştî baş dibînin. Gelekî spas Rojnamevan Robîn Reşvan ji Washington. Spas.